Mihemedê Mûsê, sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê li stûdyo mîvanê min e. Mamoste Mihemed bi xêr hatî. Xêr hat. Mihemed Mûsê heta tu jê re nebêjî Mihemedê Mûsê. Mihemedê Mûsê. Mihemedê Mûsê. Rast e. Bi Mihemedê Mûsê te nas kiriye. Ez gelek kêfxweş im. Ez jî gelekî kêfxweş im ku li vê derê te dibînim mamoste. Siheta te jî Mihemedê Mûsê. Yanî di nava Kurdan de weke Mihemedê Mûsê tu nas kirî te nêzîkî 65, 55, 56 sal in tu siyasetê dikî. Belê. 55 û du sal berî wê min şoîtî kirî 57 sal. 57 sal temen dirêj bî. Siheta te çawa ye mamoste? Bi Xwedê siheta me yanî ez vê carê ana hatime Herêma Kurdistanê wallah ji bo meselê tenduristînê bêtir ez çûm hinek textor jî baş yani. Ez te baş dibînim. Pê îdare dibe. Yani têra sarek didê de. Na na na. İnşallah têra salê dûr û dirêj dike. Mamoste ez dixwazim pirsa şanda Kurdî ji te bikim. Di rojevê de ye. Kurd li bendê bûn piştî ew civîna mezin a li Qamişlo ku çûna şanda Kurdî ji bo Şamê zêde dirêj neke. Dirêj bû. Sebeb çi ye yan jî ev şand wê kengî here Şamê? Keko yanî ev mesela hanê teban her yek ji me dipirse ev çi bû çima wilo bû. Lakin şandek wextê di deverekê de ji ber cihetekî tê avakirin Ew şand çûna wê ne bi îrada wê û kêfa wê. Lano rewşek di hundirê Sûrî de heye, hikûmeta întîqalî heye. Ev kesê hanê wek dibê di hundirê Şamê de divê ew hezirî li cem wan hebe pêşwaziya vê şandê bike. Hazirî li cem Şamê tune pêşwaziyê bike? Ême di qenaeta me de hazirî li cem Şamê tune tişkî bike. Yanî ez naxwazim lewhê reş bikim. Lano ême destpêkê di wek Partiya Çep wextê Colanî û Cebhet Nesra hatin, wê çaxê xelkê giştî da fêmkirin îrada dewlî heye, herêmî heye, rewşek nû heye û ev meselê hanê wê bixwazin temrîr bikin û derbas bikin. Lê Colanî gelo hazirî li cem heye bi nisbet pêkhat û qedayê di hundirê vî welatî du ev pirsgirêkê hene destê xwe bavê wê çareser bike ew taqimê xwe Di qenaeta me de heta niha dema wê nehatî. Yanî neçûna Şamdê ji ber ku Colan yan jî Ehmed Şer'a ne amade ye yan hûn ne amade ne? Bidebit yanî ez dibêjim yanî ême tevek em ne di hundirê Şamdê de ne em li ser wêya naştexilin û axaftinê nakin lê li gor malûmatê me Colanî heta niha hazirî li cem wî tune gi istiqbala Şande Kurdî vê Şandê bi zat yanî gi gi bi navê Şanda Kurdî de istîdad li cem wî tune bike. Wextê Colanî istiqbal neke ma şand wê here li zikakê Şamê bigere. Ekîd wê vêya neke. Şand hazir e, ji aliyê Kurda hazir e. Wextê Colanî bê. Nakokî tune ne di nava şandê de? Ez yanî ne min got em ne di nav şandê de ne. Lê ême tiştek tenê em tînin ber çavê xwe. Yanî wesîqak heye şandê û tenê hereka Kurdî bi exlebiya xwe tevaya xwe îtîfaq kiriye li ser. Em ji vê şandê û ji Kurda bi hereka wî siyasî û hemû sazî muesesata dixwazin îltîzamê bi vê wesîqê bike. Ev wesîqa a herî muhim e. Tişkî tebîî ye em ehzab in û em ajendat in û wê ekîd xîlaf û îxtîlaf jî hebe û li ser hinek mesail hebe. Yanî ana partiya me me elan kir di hundirê daxuyanîkê de me got em bi vê wesîqê re ne û em daim û da jêr e. Lakin tu îro ji min pirse wek partî ez bêm dîrasakê Ji wesîqa kir çêkim ekîd wê hinek mulahezatê me hebe. Wiha keda bi nisbet partiyê de ye. Ê baş e mamoste Mihemed yanî tu dibêjî Şam ne amade ye lê di dawiya dawiyê de danûstandinên we wê li gel Şamê bin. Tu aliyekî din heye ku hûn pê re bidin Ev şektê tune em jî dibêjin danûstandinên me wê ekîd li gel Şamê bin. Lê divê Şam jî hazir be. Ema divê em zanibin yanî bi nisbet rewşa Sûrî bi tevayî zêdeyî amilekê heye. Amilê dewlî heye, navnetewî, amilê îqlîmî heye, Şam ne serbixwe ye, ne bi kêfa xwe ye, em wala werin û em hûn li hev dû rûnên û em bi hev re Sûriyak nû ava bikin. Divê Şam têkeve wê qenaetê ku nû bi tena xwe nikare vî welatî ava bike. Bi tena xwe welatekî bi rengekî nû weke tê terhkirin, ne navendî û welatekî Wek dibê mafê hemû pêkhata û pirsgirêka wan di hundirê wê de bê çareserkirin, Şam heta niha ne hazir e. Lê bandorek heye. Di qenaeta min de tiştek heye girêdayî bi zêhniya hikûmeta întîqalî. Lan wevana Cebhet Nesra ne mamosta yanî ne em xwe nexapînin. Ez ne dijî in wela eleqet û têkilî û tefaul û wed'ekî îcabî em bixuliqînin û em bi hev re em ne dijî wê ne û partiya me jî ne dijî wê ye. Lê em ew hêviyê mezin deynin û Cebhet Nesra wê van qedayê mezin Di hundirê vî welatî de çareser bike û bi talî dewletek medenî, sîstemek medenî di vî welatî de ava bikin, em ê gelekî şaş herin. Lano ev zihniye ne zihniya avakirina dewletek medenî. Baş. Ev canibek canibê da bes çikerema te re. Yanî bandor a hêzên navnetewî jî heye. Ew ji mesalih û berjewendiyê wan hene. Heta kî derê wê mewqifê wan erênî bi ticehê wek divê ev qedayê han bê çareserkirin. Meseleyê herêmî hene. Yanî ez naxwazim wilo tişta gelekî bi nav. Baş e mamoste. Binê niha em di destpêka bultenê de min behsa êrişên ku li dijî Duruziyan kir. Metirsî, xeter heye ku artêşa Sûrî, çekdarên nava artêşa Sûrî de êrişî Hesedê bikin? Mesela xeterê xeter daimen qaim e, daimen heye xeter. Lakin di hundirê hîsabatê me de hêza a herî bir bi çav û bi quwet û bi hêz û karî tewazina bişkîne îro Hesedê ye. Ev şek û şebet tê tune. Heta tu muqarenakê bi rejîm re bike, bi artêşa Nîzam re bike, di baweriya min de Qesedê jê xurtir û bêtir îmkaniyat e û bêtir rêxistinkirî ye. Tu dibêjî wê bimîne? Wê Qesedê bimîne? Qesedê nemîne çê nabe. Yanî Kurd, meşrûê Kurdî bi hemû aliyê xwe gerek di îtîcehê daim bin ji Qesedê re min daxuyaniya xwe de jî ev gotiye. Qesedeyî êk miletê me parastiye, Qesedeyî êk herêma me parastiye. Eger ne wilo ba wê wez'ekî bi rengekî di aran herêmê me de. Îro Hikûmeta Şamê dizanin çi dike? Ew eşairê erebî û ê kesê ku dibînin muteatif in pê re, yanî hezkiriyê wê heger çi nav be, yanî ewana tehrîd dike ku dijî rêveberiya xwe ser û dijî Qesedê ye û heta munaşede bangawaziyê wê hûn jî ekîd mutabeat dikin, guhdarî dikin, ereb xwe ji nav bidin alî dikî pêk hat xwe dibin wesailê tehrîdî yanî ev tiştê hanê teb'en alem tev diketin baweriyê. Hemû pêkhatê ila wê xalî nabin nisbak ji xelkê mimkin in tecawiz bikin lê di qenaeta min de nagiyê mistewa xeterê yanî gi gi ev hêza hanê bê tehdîdkirin bi tunebûnê ya perçebûnê. Ê me di bariya me de xelkê herêmê bi tevayî bi hemû pêkhatê xwe ketine qenaetekê rêveberiya xweser, qesede, hêzê ewlehiyê tev de ew in êk hîmayeta wan dikin û wan diparêzin. Û mesela wela hikûmeta Şamê û Cebhet Nesra û zihniya wilo ew eqliya muteterif dibin çend nav û musemeyata heger kare hineka ji xwe re îstiqlal bike di bariya min di xelkê Sûrî di xîlalê mesîra 15 sala ev şer û muwacehatê navxweyî û di hundir de ketin qenaetê û divê ewlehiya xwe biparêzin. Baş e, baş e. Tu dibêjî Qesedê Kurdan diparêze. Yani şervanên Hesedê, YPG, YPJ Kurdan diparêze. Hûn le le merkezî dixwazin, ne navendî dixwazin. Yani min daxwaza hemû Kurdan ew e. Eger hikûmet xwe ji wê bi dûr dixe, qebûl nake. Bi ti awahî nêzikê nabe. Ne daxuyaniya partiya we de jî heye. Wê çi bibe? Kurd wê çi bikin? Em dibêjin Kurd wê dextê bikin di aliyê siyasî de, di eleqet û têkiliya de, ser mistewa navnetewî, ser mistewa herêmî, ser mistewa daxil û hundir bi hemû hêzê siyasî ê ji wan re wek dibê giringiyek heye ji bo avakirina Sûriya nû bi rengekî nû, ser bingehekî nû ekîd wê Kurdê kar û xebatên xwe di vî îtîcahê bişopînin. Gava xwe paşve navêjin ji le merkeziyetê. Ê me li cem me wek partiya çep yanî ez dikarim bi navê partiya xwe û ez dibînim exlebiya hereka kurdî jî di vî îtîcahê de we dibe kar û xebatên xwe dimeşîne. Heger ne dewletek ne navendî be mafê pêkhata di hundirê vî welatî de û li pêşiya wan kurd wê neyê parastin. Tenê tu dibêjî mafê Kurdan di di Sûriyeke ne navendî de tê parastin. Ebeden heger ne wilo be mustehîl bê parastin le'no ew hikûmetê navendî di dîroka Sûrî de ji destpêka îstiqlalê heta niha û di herêmê de bi tevayî heger em bêjin nemazicê gane yanî heta li vê derê li Iraqê ew feşilîn, feşil anîn. Nikarîbûn ev qedayê mileta wek dibê çareserîkê û rehetîkê bidin vî miletî. Yanî heger ne sîstemek federal ba di Kurdistana Iraqê de ev rewşa îro hiro miletê me rehetîkê dibîne, pêşketinekê dibîne, yanî jiyanek bi rûmet derbas dike wê ev ya giştin neba. Di cem me li Sûriye jî nefsa emeliyê yanî di Rojavayê Kurdistan de xisûsîk me heye, taybetmendîk me heye, em netewek in, em miletek in, jiyana me li ser xaka me ye, divê mesela me bê çareserkirin. Yanî gelek cara Ew hidûr hebû bi nisbet min jî heta ew hêzê navnetewî û wek te dî meb'ûthê wan me hev didît û ev meseleyê hanê me nîqaş dikirin. Lê mixabin yanî ez wilo dişerim wilo wilo yanî çi ez bêjim teracuek paşvegerek belkî ez wilo şiûrek li cem min çêbûye. Hewa ke berê îhtîmal girîngiyê nadinî. Bidabet leno. Ez dibînim yanî siyasetê hêzê navnetewî bêtir girêdayî berjewendiyê wan de. Ne dama Rojhilata Navîn tenê de, di her deverekê de. Ji bo vê yekê divê em Kurd jî xwe hezir bikin û em bi xelkê bidin fêmkirin. Em hêzek in, bi quwet in, em karin tewazinata bişkînin û em dengê xwe bibin wî xelkê xwedî berjewendî di hundirê vê herêmê de em jî karin wek divê berjewendiyê we cîbicî bikin lê wek berjewendiyê we hene ême jî hene. Yanî wek berjewendiyê Amerîka û Ewropa û hêzê herêmî hene berjewendiyê Kurda jî hene û bi tenê Kurd hêzek mezin e û bingehekî wî yanî yek ji şûbê esîl e di hundirê mentiqê de ne bi rehetî tecawiza wî dibe. Kurd xwedî rol e, xwedî dewr e, îro Kurd bi rêxistinkirî ye, ji berî deh, 15, 20 sala bêtir e û bi tanî hêzê wî leşkerî hene, îmkaniya karibe berevaniyê bikin, li vir pêşmerge heye, li wir qesede heye, YPK heye, YPJ heye, Kurd bi hacetê tefahumatan e, Kurd bi hacet dehê caran li ser vê vê min berê min gotiye, Kurd bi hacetê destê wan di destê hevdû de be, tecawiza xîlafat tenequdatê xwe bikin, xisûsiya her perçakî bi hurmet nêzîk bibin, wê çaxê wê xelkê xwedî mesleha berê xwe bidin Kurda û wê destê xwe jî dirêj bikin û tu eyba wê jî tune yanî ana ez bi mentiqekî bêjim ez çep im. Mana di mefahîmê çepayê teqlîdî de emperyaliya û nizanim çi êm ez ez ne wilo difikirim. Ez ne wilo difikirim. Ez dibêjim ez Kurd im merhela îro merhela teherrur qewmî teherrur wetenî bi nisbet Kurda mesalihê me kêr iltîqa bikim ê destê xwe dirêj bikim. Gelekî spas. Spas Dariş. Çepekî netewperwerî yanî. Bidabt. Netewparêzî. Netewparêzî, netewperwerî ne weke çepên din ku mesela netewî didin paş. Na, na, na. Ji bo te mesela netewî. Belê, muhim e. Û esas. Gelek spas. Spas Dariş. Kêfxweş bûm te dîtî Mamoste Ehmed û siheta te înşallah Sax be, sax be. baş be û eger li Hewlêrê dimînî demeke xweş. Sax be. Zor zor spas. Mihemedê Mûse sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê mîvanê min.